ندیاربون، ریسک و جواک. حسین چاتککاش. ji destpêka mirovayî ya heta roja îro her tim mirov dixwazin dahatûyê bizanibin. Lê zanîna dahatûyê ti caran hêsan nebûye. Mirovayî bi texmîn û ceribînên xwe, plan û proje danîne pêşiya xwe. Bi vê yekê jiyana mirovayî hinekî hêsantir bûye. Mixabin di vê serdemê de hemû texmîn û ceribînên mirovan serobino bûne. Bi taybetî jî di qada siyasî de kêm kes dikarin pêşbîn bin. Ji ber ku xala sereke ya vê serdemê nediyarbûne, ango nediyarbûn bûye parçeyek ji jiyana rojane ya pergalan û. Bi nediyarbûnê pergala hêzên navneteweyîyan û kontrolkirina civakan dike armanc. Li ser meselê di hêla aboriyê de nediyarbûneke pir mezin heye. Şerê baceyê Trump dayî destpêkirin dibe sedem ku zêr, petrol û pereyên navneteweyî her zêde bibin. Bêguman ev bandorê li jiyana hemû mirovan dike û civak her xizan dibin. Nediyarbûn di nav xwe de rîskên mezin dihewîne. Ango civak, dewlet û mirovayî li benda devê Trumpin, ka wê şeran rawestîne an jî wê şeran bide destpêkirin. Aboriya dinyayê jî ketiye nav lepên Trumpî ku ew dikare bi jiyana bi milyonan kesî bilîze. Di vê rewşa siyasî ya nediyar de rêbaza herî baş a fîlozof Descartes ku li ser gumanê ava kiriye. Ango heta mirov bigêje rastî û heqîqetê divê ji her tiştî guman bike. Gumankirin wê rîskên heyîkên bike. Li kêleka gumanê xwe rêxistinkirin û meşandina dîplomasiyê halên alîkarin. Kant zanînê bi fenomenan vesînor dike. Her wiha fenomen ceribînên mirovanin. Mixabin di roja me ya îro de fenomenên ku Kant qala wan dike li ber destên me tunene. Ango nezanîn ne jî ceribînên mirovan têra vegotina dawîtiyê dikin. Ji ber ku pergala hêzên navneteweyî bi nediyarbûnê û avakirina rîskan civakan kontrol dikin. Di vê pergalê de rastî û heqîqet valayî qebûl nakin. Li ser meselê li nav civaka Kurd dema valayî çê dibe hema berê xwe didin hev, li nav guhên hev dikevin. Her yek yekê bi tiştekî din sûcdar dike. Rojeva civakan bi rojeva dinyayê ve girêdayî ye. Ji xwe nepêkane ku di vê serdema global de civak yekkar be xwe ji rojeva dinyayê dûr bigire. Lewma demal devereke dinyayê bûyerek bêktê, bandorê li ser civakên din jî dike. Di vê çarçoveyê de hêzên navneteweyî ji bo kontrolkirin û tirsandina civakan rojeva dinyaya global li gorî berjewendiyên xwe diyar dikin. Vê yekî hem daliyê siyasî de ango bûyerên wekî revandina Maduro hem jî daliyê civakî de yên wekî bûyera Epstein bandorê li civakan dikin. Civakan bi van bûyeran ve mijûl dikin û bi vê awayî bêexlaqiyên pergala xwe di nav mirovayiyê de asayî dikin û pergala xwe ya nû ava dikin. Li gorî filozofiyê dahatû bi te awayî tam nayê zanîn. Lewra divê mirov û civak li gorî zanîn û ceribînên xwe ji nav vebijêrkên berdest re rê û rêbazên rastî û heqîqetê hilbijêrin. Bêguman her hilbijartin di nav xwe de rîskên mezin jî dihewîne. Lê belê müdaxaleya hêzên navneteweyî ya li ser dîzaynkirin û kontrolkirina dinyaya nû rewşê kambaxtir dike. Ji ber ku hêzên navneteweyî di pêşengiya Trumpî de dinyayekê li gorî berjewendiyên xwe ava dikin. Ewleyiya mirovan li ber çavan nagirin û hêzên xizmeta wan bikin li her devera dinyayê dikarin bînin serkar. Li ser meseleya Efxanistan, Taliban anîn serkar û pişta xwedan civaka Efxan û her wiha li Sûriyê jî çeteyên destûra bikin û her wiha li Sûriyê jî çeteyên destûbirakên Daişê anîn serkar û niha jî dixwazin pişta xwe bidin gelên li Sûriyeyê. Ji xwe li gorî Ulrich Beck di vê serdemê de civaka modern li ser parvekirina rîskan xwe birêxistin dike. Di civaka rîskan de pirsgirêkên serekeyên wekî krîzên ekolojîk, müdaxaleya nijadî, bûyerên nukleerî û aborî hene. Lewra civak mecbûr dimînin ku li gorî van pirsgirêkan bijîn. Ew pirsgirêk bi xwe re qedirdayîna ewleyiyê û sînorkirina azadiyê tîne. Ango civak ji bo ku di nav ewleyiyê de bijîn, milîtarîzmê pîroz dikin. Bêguman ev yek rasterast bi polîtikayên dîzaynkirin û kontrolkirina hêzên navneteweyî ve girêdayî ye. Bi kurtasî em di civaka rîskê de dijîn. Lewra her gav û her kelî xetere û rîsk li pêşiya civakan hene. Bêguman dema valayî û nediyarbûn hebin, civaka ku rîskê bide ber çavên xwe û vê valayî dagire, wê xwe ji vê nediyarbûnê bi awayekê derxîne ango wê karibe xwe ji vê nediyarbûnê biparêze. Di esasê xwe de ev rîsk çêkirîne. Rîskên li nav civakan belav dibin encamên polîtikayên hêzên navneteweyî ne. Bi qasî ku di vê rewşa nediyar de rîskên çêkirî hene, ev yek bi xwe re derfetên mezin jî tîne.
ji bo azadiye pêwîstî bi rîskan heye. Ji bo mirov an ji civakek azadiye bi dest bixe, divê dikaribe rîska bigirê. Têkiliyeke xurt di navbera rîsk û hilbijartinên mirovan de jî heye. Ji xwe her hilbijartin di nav xwe de rîskên xwe jî dihewîne. Lewra divê rewşa nezelal a dinyayê de civakên wekî Kurdan divê rîskê bigirin. Di nav vebijêrkên heyî de li gorî berjewendiyên xwe vebijêrkên herî guncav hilbijêrin. Encamên van hilbijartinan çi be jî divê bi awayekî yekkirtî xwedî li wan derkevin. Li gorî Hannah Arendtê azadî qada gelemperî de derdikeve holê. Ji bo civakên bêstatû azadiya xwe bi dest bixin, divê li qada gelemperî dîtbariya xwe zêde bikin. Bi taybetî jî em Kurd li qada gelemperî hene, lê belê çalakbûna me ya li qada gelemperî bi heman rêbazan nayê meşandin. Lewra ev dîtbariya me li qada gelemperî kêm dike. Rê û rêbaz hege bi heman awayî bin, ji hêla giştî ve ji nedîtî ve tên. Ji bo ku em dîtbariya xwe zêde bikin, divê em rê û rêbazên çalakbûn dîplomasî û diyarkirina rojava xwe biguherînin. Bêguman armanca her çalakî heye, ango proje an jî xebateke bê armanc tune ye. Lewra divê em jî bizanibin çalakî, xebat û projeyên xwe pêk bînin. Ji bo zelalkirinê ango ji bo nediyarbûn û rîsk hindiktir bibin, divê em bikaribin armancên xwe zelaltir raber bikin. Raberkirina armancan ji bo civaka xwe û her wiha ji bo civakên din wê bibe sedema diyarkirina rojava hêzên navneteweyî. Ji bo azadiye çalakbûn esas e. Çalakbûn jî bi armanc û projeyan pêkane. Ji bo civak bigêjin armancên xwe divê xwedî stratejiyên demdirêj bin. Ji bo vê jî pêwîstî birêxistinbûna xurt heye. Bêguman paradîgmayeke berfireh li ber destê Kurdan heye. Divê Kurd di çarçoveya vê paradîgmayî de rîskan bigirin û rojevê dest nîşan bikin. Hege Kurd bimînin li benda diyarkirina rojevê jaliyê hêzên navneteweyî ve wê demê divê li gorî rojeva van hêzan tev bigerin. Hege li gorî rojeva xwe tev bigerin, wê bikaribin ji gelek aliyan ve pêşiyê li rîsk û nediyariya çêkirî bigirin.